Mêvanê min ji Efrînê Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamosta Ebdurehman dem baş. Ser çava hela ser. Belê mamoste li Efrînê em ê dest bi çend mijaran bikin. Destpêkê de jî mijara girtiyan ku di du girtiyên nû ji partiyên we hêzên PYD wan girtin û birin cihekî nediyar. Çi zanyarî li gel we hene li bêlkî derê ne ev her du endam? Rêz û hurmet ji me re. Bi rastî ev du roj in derbas dibin ser girtina hevalê hevalê me Mihemed Bîlal û hevalê me Ehmed û hevalê me Berzanî û hevalê me Cemal jî piştî girtina wî bi du saet ew kes hat berdan ew jî pêşmergekî kevn e hîn sala heftê de pêşmerge bû. Û ev qisê wî temena wî teqrîben dûr 75 sal e, ev li mal e. Bi rastî gor zanyariya ev hevalê me hin girtî ne li Kuba wana li Mexfetê Reco li Kuba Ayşê ta wan bi girtin ew yek bûn. Lê niha li cem Ayşê Belê. û divê hin lêkolîn û hin xelas nebiye. Belê belê mamoste eger mamoste eger tu maykeyê nêzîkî devê xwe bikê ta dengê te baş bigihê temaşevanan. Belê belê fermo. Girtî li kî derê ne niha li kîja mexferê û rewşa wan çawa ye? Bi rastî ew girtî ne niha li devera Reco, li mexfera Reco ne. Ji aliyê YPK'ê ve hatin girtin lê na ew Asayîş û YPK her du ew têkilî tev wana dikin û lêkolînê dikin û tehqîqê dikin. Dibê heta roja îro ew xilas nebîne. Serdanek xwedana xwestin ji wana re çêbikin nehiştin ku wana bibînin lê li re cûne ew hevalê me. Belê mamoste sedema girtina wan çi ye? Yanî ji ber çi wan her tika girtin? Bi rastî ev hemî girtiyê di me çê dibin xasten ev hevalê di me PDKS, Partî Demokratî Kurdistan, ji ber helwestê di me ye, ji ber helwesta partiya me ye, ji bo çalakiyê vê hevana ye, ji bo ku ev xeta Kurdayetê, xeta Berzaniyê nemir got dibe di Efrînê de şiqin nedê û nepê meydanê. Ji ber vê êriş û armanckirina partiya me her dem tê kirin, ne ji bo tiştê din e, tiştê din gerg dibêjin jî gê tuhmena evalê me endam in, wekî dibê gê xwedî naskirî ne, welatparêz in, aîlê wana jî naskirî ne, ev nabê ku tuhmê pîs wana warê kirin wek berî kiribîn, wek teqîn û tiştî wekî dibê terorîst kirine stî evalê me. Ev nabê, ev yek gerek e were sekinandin, ev kiryar in tekane ne, ev nakevê xizmetê doza kurdî. Ev gelê Kurd ji hev didixîne, yekrêziya Kurdî li erdê dixînê û dibe ew ji xwe vegerin bi rastî ji dil ma gelo ev kar dikeve xizmeta kê? Kî feyde jê dibîne xêrî rejîmê? Belê. Belê. Yanî wan ji wer got ji ber sedem ne siyasî ne ma çi kiribûn ta wan girtin? Sedem çi bûn? Yanî te wan te ji mir got tehqîqê dikin. Tehqîqê li ser çi dikin ji wan ji wan girtiyan? Çi kirine endamê wan? Bi rastî gor me nas kirî ji hevalê me Cemal, bavkê her du hevalên me Ehmed û Berzanî, wexto ne ye gotî win dijatiya partiya wana PYD dikin, dijatiya xeta wana dikin, ji ber vê win tebatî di deverê de çê nakin, wilo tuhme wilo li ser hevalê me hene. Ev tuhme bêtir halek siyasî ye, yanî em bêhne siyasî jê tê. Bes ne wilo tê mualecekirin. Ev nakokî xuya ye di navberê di xeta di mesara de û ev jî xuya ye li gor çanda hatî meydanê, li gor siyasetên tên kirin, li gor helwestan. Bi rastî du rêz di mesar di halê Kurdistana Sûriyê de hene. Yek Barzaniyete Kurdeyet ye, yek jî tev deme û halê rêveberiya demkî ye. Belê Mamosta Ebdurehman ez werim ser babeta leşkeriya neçarî jî li bajarê Efrînê. Leşkeriya neçarî hîn jî berdewam e, got girtina ciwanan berdewam e li Efrînê, rewş li wê derê çawa ye? Bi rastî wek zanyariyê hîro gihiştine min ku li devera Reco ku bêtir ev kitabên wana hene bela kirine ji bo leşkeriya neçarî bi gotina dor 700 xort gerek wana ne. Di tevlî hayê leşkerî xwe bi tevlî YPK bin. Bi rastî ez dibêjim ger bi 700 kurd gerek e va pêşmergê di me hene li Kurdistana Başûr tedrîbkirî ne, tedrîbik ruhla bilind ji wan re hatî kirin. Ger bi rastî halak deverê Efrînê pêwîstiyek heye. Ji bo hevala, ji bo xorta, ji bo kesên ku bergiriya Efrîn bikin û berevaniyê bikin va pêşmerg hazir in. Kanin têkiliyê tev Encumana Niştimanî Kurdî bikin di riya encumanê re bi şeklekî wek tewafuqekî îni jî ser çêbê, tewafuqekî duelî karin xortê di mer winin winin viderê wek îtîfaqa Dihokê berê gotiye û niha sekiniye tabî û bi şert û merc gereke ê vegere Belê mamoste ji ber çi terkîz dikin vê fetreyê li ser devera Rico yanî girtiyan ji wir digirin. Belê mamoste Abdurrahman. Belê. Mamoste Abdurrahman. Wan pêşberg nakin û beravaniya Efrînê bi hev re bikin û deverên Kurdistana Sûriyê. Belê. Mamoste Abdurrahman, ji ber çi yanî vê fetrê bêhtir terkîz dikin li ser devera Rico li Efrînê? Girtiyên siyasî jê dibin, xorta jê digirin û wate got jî daxwaz derxistine, biryar derxistine bi 700 xortî bibin. Ez bawer im vê hejmarê min ji te bihîst. Li devera Raco. Rastî ev halê Reco berê ev peye dişxara didît wek meqeleke ji wan re bi rastî îroj ne wil e. Piştî ku ev şoreşa Sûriyê dest pê kir û halak din hat meydanê alem sedî 80 85 giştik ji di riya kurdeyetiyê de di riya berzaniyetê de ev jî heqîqeteke rastiyeke li ber çav e û her yek jî zanê. Îro devera Reco bêtir çalakiya partiya me tê de xurt e. Di hemî gund û bajarên Reco de dixwazin eyn ev kesê li vir mane, ev xurtê li ser helwestê xwe mane, dixwazin ew jî birevin piştî sînoran. Bi rastî ev valakirineke û arastiyeke ji bo valakirina deverê kurdî û xwestin devera Reco yê naskirî bi cihên bilind, yê naskirî bi peyamên xweş, yê naskirî bi helwestê xwe yê helwesta kurdeyetiyê. Belê. Dixwazin ev xort giştek birevin. Ne tişkî din e û alem direve ji ber ku sînor nîzik e û her kes kane her sînor bibîne îro bi disida kes derbas dibe alî Tirkiyê. Ev jî mixabin li ser destê kê we dibe? Li ser destê birayê me ma gelo qeş xwe napirsin çima ev xort wilo tehcîr dibin derin? Ne ji ber ku naxwazin devera xwe biparêzin na. Vê xorta di demekê de raperîn rakirin, di demekê de bi singê xwe tazin, li hember qurşinê rejîmê sekinîn. Ev xort bi helwestê xwe, bi destê xwe yê vale bi dehan bi raperîn wekî di devera Efrînê de birê kirin û li Helebê û li Kobanê. Lê mixabin îro armanckirina wana tê kirin, gerek e ev xort li vir nemînin. Belê. Vê milet were meydanê. Kurdistanek vê gelê Kurd were meydanê. Belê Mamoste Abdurrahman Apo endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ji Efrînê ser Skypê li gel me bûyî. Gelek spas.